Dem baş temaşevanên hevpeyvîna Arkê, ez Rêzan Osman, ez ê xelegek nuh ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mêvanê xelega me vê carê jî mamosta Mihemed Smaîl, endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê û Rêveberê Desteya Kargiriya Polîtbîroya Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriyê mamosta tu bi xêr hatiyî hevpeyvîna Arkê. Mamosta ez dixwazim tu destpêkê Li ser rewşa giştî ya Sûriyê û taybetî rewşa Efrînê hinek zanyarî bide cemawerê hevpevîna Arkê. Bi rastî rewşa Sûrî bi giştî tengav e, gelekî tengav e. Şer wekû dawiya merahilê şer in, her aliyek dixwaze ecindê xwe bi zûtirîn wext tenfîz bike û gelek kuştin û wêrankirin û talankirin çi ji Ghûta ji bal rijêmê û Xelkê Ghûta Rojhilat çi mentiqa Efrînê destêwerdana Tirkiyê û tedexula wê di hundirê Efrînê de û topbarankirina gund û bajarên Kurd da û tehde li miletê me hat û vî ewaha û PYD'ê jî neçariya berxwedanê û ew mesailê he hiştin ku dawa li mîlîsê rijêmê kirin û veya tiştekî metirsîkî zêdetir li cem me hat xuyakirin bi rastî. Ji ber ku milîs wexta tên milîs bi şêwazekî tund derbarî milet û gundiya û xelkê ew dike. Wan milîsa tu berevanî jî di ber Efrînê de nekiriye û tu şerekî nav wan û tirka de jî çênebûye. Her nahiya menewî û siyasî te'de li qediya me û miletê me û nav linga çûye. Ev siyasetê xata yê ev netaicê xirab jî jê derdikevin. Ji alîkî dî ve rijêm jî dixwaze xwe ferd bike ku bi no bes cihê wî li her derî heye. Ji bo cihê xwe di mufawedata di danûstandinê de xurt bike, ji bêje va bi tir erd destê min de ye. Rûsya jî baş arîkariyê dike. Ecindê navdewletî Emrîka heta dereceyekî Neguhdaniyê li mentiqa rojavayî Furat dike. Rojhilatî Furat elesas Emrîkan tê de projeyekî dike heta niha tiştekî baş jî li wê dê de jî nebûye. Aliyên navdewletî yê dewletê xwedî rol ser saha Sûriyê nerêkeftî ne. Ev nerêkeftîniya wa te'dayê digîne miletê Sûrî be giştî, her wesa miletê me yê Kurd taybetî û nexasim miletê Efrînê îro tengavîkî zor de ne. Pêwîstiya we bi her tiştî heye. Ne berevanîkî baş dibe, siyasetên şaş neteicê wê ser miletê me. Tirkiye jî dewletekî dijminê miletê Kurd e. Hesasiyeta miletê me derbarî tedexula Tirkiye ji hemî aliya ve yan gelkî xirabtir milîsên ser opozisyona Sûrî ve ewan jî yanî nakokî li nav Kurda û û xelkên dî Sûriyê de ew miletê ku em musteqbelen bi hev re bijîn di Sûriyê de zehmetî çêdibin û nakokêk çêdibin û û kîn û tengavî çêdibe eva hemî pêşerojeke xirab ji xwe derfet niha wekû ama hazir tiştekî xirab be pêşerojekî xirab jî dide xuyakirin metirsiya me bi rastî ji vê nahiyê gelekî heye. Mamosta yanî li gorî vê rewşa niha piştî 36 heft roj derbas dibe ser rewşa Efrînê re û divê wek danî ziman vê topbarana li ser Efrînê vê germ û guriya li ser Efrînê tê. Tişkî balkêş ew bû ku Encumena Asayîşa Ewlehî û Encumena Navdewletî rûniştin li ser rewşa Sûriyê agirbest rêkeftina agirbestê ragihandin lê behsa Efrînê neanîne ziman. Yanî ev çima çima li ser hemî herêma taybetî Ghota sekinî çima behsa Efrînê nehate kirin? Ew Encûmenê Asayîşê Navdewletî biryarekî dayî bes ew biryar gelkî vekiriye derfet dayî her alîkî wekû xwe bixwîne. Heta niha wekû yanî li ser erdê tiştekî şer narawestiyaye. Rijêm û Rûsya îtîbar dike her kesê ne her grûpê ne bi rijêmê re terorîst in û di biryarê de hatiye divê şerê terorîst a dibe ew divê van ev hemî terorîst in em ê şerê wa bikin. Tirkiye jî îtîbar dike kurd terorîst in şerê wa dike. Yanî her yekî ji aliyê xwe ve wê xwendina wê ji biryara navdewletî re wek xwe dixwîne û wek berjewendiyê xwe dixwîne û kar ji ber vê yekê heta niha topbaran ser mentiqa Ghota Şerqî nesekiniye û şer nesekiniye li wan ciha. Her wesa li Efrînê jî nesekiniye û Encumena Asayîşa Navdewletî behsa Efrînê nekiriye û behsa Ghota jî kiriye û şer lê nesekiniye. Efrîn yanî Tirkiya destêwerdan di hundirê bajarê Efrînê de kiriye ne bêyî îşareta kesk ji dewletên xwedî rol. Yanî hene Amerîka ne, ger Rûsya ye, ger rijêm e, her kes in. Hemiyan jî wekû derfetekî tastandiye Tirkiye. Gid vê destdirêjîya he ser miletê me û ser qediya kurdî û ser miletê me tê de zeîf bike û lawaz bike û xelk demografiya deverê bê guhertin. Ev tişta he çêdibe. Biryara Encumena Asayîşa Navdewletî biryareke baş e, gereke encumen lê xwedî derkeve, dewletin hene cêbecê bikin, bilez ew hedef jê ne etrafê siyasî û dewleta razî bikin, hedef jê milet biparêzin, vê xelkê biparêzin ji ku wextê milet talan dibe, wêran dibe, kuştin çêdibe, fe ew biryar hinkî bêqîmet dibe yanî û biryareke Encumena Asayîşa Navdewletî ye, biryareke gereke mulzem be li ser hemî aliya heta niha çi ilzîzam pê çênebûye. Mamosta hûn wekû enekesê hûn karin çi xizmetê ji Efrînê re bikin? Belê, me wekû Encûmenê Îçtîmanî Kurdî bi rastî ji destpêkê heta niho çi îmkanê hey em ji bo miletê xwe, em ev ev mebadeyê me ne û ev xebata me ye û ev karê me ye û li maweyî 60 sal xebata bê rawestandin em ê piştevaniyê û qediya miletê xwe. Ji me me miletê Efrînê miletê me ye, qediya Kurdî ye, devereke xurî Kurd e. Me Peywendî li gel hemî aliyên navdewletî hatine kirin û kirin. Yekîtiya Ewropa, Berlemanê Ewropî li Bruksel, Elmanya, li Amerîka, li Fransa, li hemî dewleta me peywendî kiriye ku bi hîmayeta miletê me bikin û qediya kurdî ji cewaz bikin ji meselê irhabê û û vê wed'ê ku di Sûriye de çêdibe. Mesela kurdî, deverên kurdî ew devereke hewcê taybetmendiya miletê kurd hundirê Sûriye de heye. Miletê Efrînê divê alîkarî bibe. Di do me bangewazekî dayî hemî munezematê xêrxwaz û îxasa dinyayê tev de ge arîkarî bikin. Me xwestiye ji yê ku em gihayîn wan jî ku arîkarî bibe. Wekû encûmen jî di riya encûmenê xwe yê xwecihî re heçî îmkanê heyî di piştevaniya vê xelka he bibe. Yanî di warê siyasî û diploma û me beyanname û mewaqif û dayê xwe ya kirin em li miletê xwe xwedî derkevin, em him şiya me ya herî giring xala sereke ew qediya kurdî ye, qediya ku me teva digihêne hev di vê nuqteyê de ji ber ku em kurd in, em doza heqê kurda dikin, doza miletê kurd dikin, em tenahiya miletê kurd di wê derê wê de cihê wî di pêşeroja destûra Sûriya de de hebe, ji ber vê yekê jî em di hemî helwêstê xwe de Di nav civata kurdî de, di nav aliyên navdewletî de, di nav munezematê sivîl û komelgeyên navdewletî hemiya jî me piştevanî û helwêsteke diyar û me siyaseteke gelekî durist jî derbarî miletê xwe û qediya kurdî bê parastin nê girêdan bi meselê irhabê ve yan qedayê nakokiyê di nav grûpatên çekdar re qediya miletek ye xwedî doz e Xebateke berdewam e, berê me tedhiyat û qurbanî û zehmetî miletê me daniye, miletê me muanat û zulm û tund û tîjî bi yasayên nejadperestî bar rijêma Sûrî li maweyekî gelkî dirêj de me yê kazandiye jê, em berdewam in ser vê xebata. Mamosta xelk pirsyar dikin, dibêjin dema ku Efrîn tê topbarankirin ene kesê jî di nava refên operasyona Sûriyê de li Tirkiyê ku Hevpar e di şerê Efrînê û topbarana Efrînê de rûniştiye û di opozîsyonê re. Gelo hûn çi bersiv didin? Encûmen, miletê me encûmenê nas dike û partî encûmenê nas dike û xebateke dîrok û em ne îro hatine ser saheyê ku em ji xelk hîn me nas nake helwêsta Partî Demokratî Kurdistan Sûriye yan Encûmena Niştîmanî Kurdî ya rêbaza pîroz rêbaza Barzaniyê Nemir çawa Çiqa mesalih li gel çi alî hebin, rêkeftin gel çi alî hebin eger xwîna miletê me rijiya em li pişt miletê xwe sedkinin. Em her tiştî dî didin alîkî. Em tu carî neketine li nav aliyê opozisyonê ji bo xatirê ku em muwafeqe bikin ku çekdarên bi ser opozisyonê ve ku te'de li miletê me bikin. Hê destpêka me xala esasî ya ku em rêkeftîne li gel opozisyona Sûrî Taybetmendiya deverên kurdî. Ew taybetmendiya wê me qebûl nekiriye Cêş el Hur bêje Cizîrê jî û me hîn wextê şerê kaniyê de me qebûl nekirî û me rêkeftîn li gel Îtîlafê û me qebûl nekiriye di Kobanê de jî û em qebûl nakin di Efrînê de jî. Mamosta mebesta we ji vê taybemendiyê çi ye taybemendîya herêmên kurdî? Xisûsiya mentiqa kurdî ji ber mentiqa têkel e danûstandin li gel Siryan û Kildan û Aşûrî di meselê de hene, Erebê di meselê de hene. Ew Erebê di deverê de em û wan ne dijminê hev in. Ew Mesîhiyê Kildan û Siryan û Aşûriyê heyî û Ermenê heyî em ne dijî hev in. Me dîrokî û û madîkî gelekî hevbeş heye bi hevdû re. Ser vî esasî destêwerdan ji bar alîkî tundrew, alîkî çîk bê ser vê mentiqê te'del ê ku te'del Mesîhiya dike û te'del Ereba dike, te'del me jî dike. Ser vî esasî em qebûl nakin ev pêkhatê he ewa dibêjin aştiya. civakî yanî silm el ehlî û el îctîmaî te'delê neyê. Me li ser vî esasî deverê xisûsiya menatiqê kurdî. A di dua me wekû Encûmenê Îctîmanî Kurdî hêzên çekdar çênekirine û me nexistine nav opozîsyonê de ku em şirîkê hev bin. Em ne şirîkê wan îdaratan in, ne yê wezaretê ne, ne yê menasiban in, ne yê îxaseyê ne, ne yê tiştekî ne. Em bi helwêsta kurdî, bi heqê kurdî tenê li ber rûn heqê miletê me bikev destûra Sûrî de. Em li ser vî esasî rêkeftîne. Hemahengiya Sûrî beşekî berfireh e ji opozîsyona Sûrî. Ev xwe jî pirsiyarek balkêş e. Hûn hev hûn di nava rêzê îtîlafê de ne. Îtîlafê jî hikûmetek xwe heye, hikûmeta demkî ye, çi hikûmeta navê wê. Lê hûn di ne hikûmetayê de. Ev yani çima hûn ne hikûmeta îtîlafê de ne çima? Ey em me nêrînê me hebûn. Em di ne hikûmetê de ne. Hikûmet Têbîniyê me ser hebûn. Yek jê hikûmet di muhafaza Idlib tenê deyî gi nikare ev hikûmeta ku nikare xizmeta miletê Sûrî be giştî bike, muşareka me tê de ne lazim e. Nikare xizmeta miletê Kurd jî bike. Û heta miletê Sûrî jî be giştî nîv muhafaza di destê wê de ye ew hikûmeta he nikare tiştekî bike. Postê cêgirê serokwezîr ê me bû, me heta niha jî valayî û me kesekî jî destnîşan nekiye ji bo wî postî, me tu mensib jî tê de wernegirtine. Ji ber ev mulaheze. Ji alîkî dî mulahezek dî belkî bo temaşevanê hêja ew grûpên ku wê hikûmetê hîmayet dikin hinek ji wan em ne li gel wan hinek grûpên tundrew in, grûpên irhabî ne di menetiqa Idlib de, hinek hene mu'tedil in li ser bi helwêsta hemahengiyê ve ne, hinek grûpên xirab in hîmayeta wê hikûmetê dikin. Em qebûl nakin em di hikûmetê de. Ew grûpana hemî bi we re di îtîlafê de ne jî? Na. Qismekî ji wan ne di îtîlafê de ne. Qismekî mezin ji wan Cebhet el-Nesra û ev meseleyê dîtir ne di îtîlafê de ne û ew jî hîmayeta wê hikûmetê dikin ji êrîşên rijêmê û mesele têkel heye li wê dirê. Hinek grûpên gelkî tund re û hinek grûpên orte, hinek grûpên ser bi helwêsta siyasî ve ev tev de ew ji hevdû derneketiye û ne zelal e û ji ber vê yekê jî me gotiye ew hikûmet Şiklê şêwazê wê nikare xizmeta miletê Sûrî û miletê Kurd jî bike. Di do ew xelkê wê dihemînin, meseleyên nezelalbûnê tê de heye. Ji ber vê yekê jî Encûmenê Îctîmanî Kurdî me tê de beşdar nekiriye û me tê de bawerî jî pê neaniye. Ew di wê devera hay li Idlib de kar xizmetekî bike gor îmkaniyatê îtîlafê li bin ewa îtîlafê. Ew wê vêca wê hikûmetê Grûpên çekdar çêkirine, ew cêşekî navê Cêşê Azad çêkiriye. Ew cêş tabi'ê wê hikûmetê ye. Tirka hinek ji wan û hinek grûpên tirkûman ser Tirkiyê û zelalî ne bi îtîlafê de ne, ser tirkûman e. Û wana bi kar anîne bi mesela Efrînê em ji her du aliya jî nerazî ne. Mamosta hûn vê civata xwe yê dawî ya ku 18 heta 22 mehê li Hewlêrê hûn wek ENKSê rûniştin. Gelo we li ser rewşa Efrînê we tiştî nuh We gotebêj kirin. Derbarê rewşa Efrînê bi giştî, helwêsta me Encûmenê Îctîmanî Kurdî gelek mutewazin e gel her du aliyan. Em me tund û riswakirin û îdana testêwerdana Tirkiyê ke ev metirsiye li ser qediya miletê me, metirsiye li ser miletê me wekû milet li Kurdistana Sûriyê de beşekî jê xelkê Niştegî cihên Efrînê me tunduristwa kiriye û destêwerdana Tirkiyê metirsîn zor cem me nîşan kir. Hesasiyeta miletê me nisbetî Tirkiya ya heye ber ku cuzekî ji heqê miletê me musadere kiriye li dehên sala li cem wê jî. Ev Li pey vê re siyasatên şaş yê PYD'ê kirî û zera'i û mehna dayî dest Tirkiya, dixwaze sira'a kurdî tevî û heqê kurdî hemiyê biqulibîne sira'a xwe bi Tirka re ji bo xizmeta ecindên dî. Eva he ku ev siyasatê xelet te'dayê jî digîne miletê me. Me dawa vê şaştiya me mutewazin her du alî ev şerê he tu xizmeta miletê me tê de nîne. Te'del miletê me dike, te'del emn û tenahî û istiqrara mentiqê dike, te'del musteqbelê qediya me dike di hundirê Kurdistana Sûriyê de, te'del kêşeya kurdî dibe, ew kêşeya ku me teva digihîne hev, hege min nikarî bike cîlê pişt me re û pişt me re, ev milet wê berdewam be bi xebata xwe bê rawestandin heta bigihê heqê xwe, ev tu te'del vê vê heqê miletê me neyê. Îro tiştekî têkel çêdibe. Yanî PYD bi xwe dibêje navê min tiştekî kurdî tê de nîne. Tehûdî Îlam wê bêje Hizb Demokratî Kurdî. Hîmaya Şe'bî ye, bêjin em Hîmaya Şe'bî ye nin. Me heqê Kurda navê me tiştekî projeyekî kurdî li cem me tune. Xelk dibêje Quwat li Hîmaya li Kurdî ye. Yanî tê. Te'dê em derîba wê wekû Kurd li ser me baca wê tê standin û tu xizmeta berjewendiyê Kurdî û qediya Kurdî jî tê de nawe. Siyasetin şaş, siyasetin nakokî li nav xwe û hêzên Kurdî de, nav xwe û Encûmenê Îçtîmanî Kurdî de ev rêkeftin û danûstandin û daxwaziya miletê me tev de ku rêkeftin çêbe, ku Kurd yek bin, hêza wa yek bin, qeweta wa yek bin, li hemî tişt dane alîkî muqabil berjewendiyê xwe û rêkeftinê xwe li gel aliyên ku tu xizmeta miletê Kurdî tune. Ev siyasetê şaş, netecê şaş jî jê derdikevin. Îro ji miletê me tevê re hatiye diyarkirin ku helwêsta Encûmenê Îçtîmanî Kurdî nêrîna wê ew nêrîna rast e, ew nêrîna dirust e. Nêrîna ku mentiq û aqil û bi hikmet û û meşair be ji xwe wê rast be. Nêrîna ku bi ferda bi zorê û bi tirsê ji xwe wê nêrîneke şaş be wê netecê şaş jî bide. Îro ev tişta he li cem PYD'ê jî mulahezatê me hene. Her wesa li gel em îdana tedexula Tirkî bi serî heta binî em nepêrane. Mamosta hûn wekû enekesê çawa temaşeyî Sûriya nuh dikin? Yanî Sûriya nuh di nerîna we de çi ye? Wê çi be? Belê Sûriya nuh yanî nêrîna me em bi rastî hêzeke siyasî ne, xwedî nêrînê siyasî ne. Cihê daxê ye heta îro projeyê siyasî di Sûriye de ne ew li pêş e. Grûpên çekdar û hewaciz û xelkê wa ew îro deng ew ê wan e. Heger biryara navdewletî bê pêkanîn ji qonaxa însanî derbasî veguhestina siyasî bibe, bibe demê proje. Em wekû Encûmenê Niştîmanî Kurdî nêrîna me belkî zelaltirîn nêrîn e di hundirê hemî beşê opozisyonê nisbetî paşeroja Sûriye. Em dibînin Sûriyeke federalî, demokratî, ferehizbî, berlemanî cihê Sûriyî ne hemiya tê de hebe, cihê pêkewejiyanê be, miletê me tev de di vê qonaxa tarîbûnê û yektayê û siyasetên nejadperestî û van Mesela derbas bibe gi derbas bibe bi şêwazê demokratî û ferehizbî kar bê kirin. Ev helwêsta me cihê razîmendiya hemî aliyên navdewletî ye, yê Ewropiyayan jî û yê Emrîkanan jî û yê Rûsan jî û yê hemî însanê ku dixwaze Sûriya ji vê qonaxa tundrewiyê û yektayê û şimûliyetê derkeve. Ev helwêsta Encûmena Îçtîmanî Kurdî destpêkê de Zelal e, ji roja encûmen çêbûyî heta niha me gotiye cihê me wekû Kurd em ê taybetmendîkiya me wekû Kurdî hebe. Di do em ê beşek ji opozisyona Sûrî bin. Sisê em ê heqê Kurda em dixwazin di Sûriyê de çi me zelal kiriye, nêrîn kiriye, pêtiviye bawerî bi maf û hebûna gelê Kurd hundirê Kurdistan Sûriye Çareserkirina pirsgirêka Kurdî Sûriye de dame bê damezrandin gorî yasa û peymanên navdewletî. Her wesa Sûriya pêşerojê jî em bibînin Sûriyeke berlemanî, ferehizbî, federalî bê pêkanîn evaya baştirîn şêwaz e em wa dibînin. Û taliya talî jî dimîne ser ev destûrê yasayên ku aliyên navdewletî heger Rûs in, Emrîkan in, peymangehên navdewletî ne ku destûrekî ji Sûriya re deynin. Mamosta hûn wekû ENKSê niha di opozisyonê de beşê Îtîlafê de ne, em bijin hevpeymaniyê de. Yanî pêşî Îtîlafê Encûmena Niştîmaniya Sûrî hebû, Pişt re Etîlaf çêbû, Riyad yek çêbî, Riyad du, Desteya Bilind çêbî, niha Desteya Danûstandina. Gelo çima hûn mayî girêdayî Etîlafê ke çi platforma Mosko derket, platforma Qahîra derket? Çima we nexwest hûn wekû Kurd platformeke taybet mîna platforma Hewlêrê be mesela? Bi rastî ev ê rastiya he gerek e miletê me zanibe. Wekû Encûmenê Îçtîmanî Kurdî em tevlî hevmahengiya me xwe hesab kir ji destpêkê de beşek ji opozisyona Sûrî. Ev beşê opozisyonê me ewil Kongreyên Îçtîmanî Kurdî çêkir me helwêsta Kurdî kir yek, nêrîna Kurdî yek derbarî heqê Kurdî em çi dixwazin. Ji bo ne her hizbek wek xwe bixwaze. Me wekû encûmen bi hemî ehzabê xwe va, bi pêkhatê xwe va, bi komelgeyê civakî û tensîqiyatê xorta û ê jina û mumesilê deverên Kurdî û 150 misteqil sivîl û 150 partî me nêrîneke Yekta, muwehhed, ev ev ya xala bingehînê esasî bû. Di do hemahengiya Sûrî beşê herî berfireh ji opozisyona Sûrî bû. Teyarê demokratî û liberalî û dînî û qewmî û aşûrî û heme kes jî tê de ne. 130 dewlet bawerî pê anîbû. Cihekî wê taybetmendiya wê ne wekû wa platformê ku li deverekî çêbûyî Qahîraya yan Rûsyaya yan ew e. Me rêz û îhtîram ji teva re jî heye. Helwêsta Encûmenê Îçtîmanî Kurdî em em di hemahengiyê de ne. Bes em vekirîne li ser hemî beşên opozisyonê. Danûstandinê me û Heyet Tensîq jî heye, danûstandinê me û Minesa Qahîre jî heye, danûstandinê me û Minesa Moskow jî heye û em ketine di hey'a tefawudê de ya ku ev tev de jî tê de hatine rêkeftin. Yanî hey'a danûstandina îro tefawud hemî Minesa tê de ne. Û em jî wek. Belê mamoste hûn berê berê hûn bi navê hevpeymaniyê di desteya bilind de bû yanî Heyet Ulya li Tefawut. Niha jî yanî hûn çi rengî ne? Hûn him wek serbixwe hazir bûn amade bûn tê de û him jî bi navê hevpeymaniyê. Niha hûn wek ene kesê çawa tê de beşdar in? Belê ewa yanî ji xeyrî va mînasatê heyî kesî dî dawa nedikirin. Êca Mutemerê Riyad didwa. Heyet Tensîq ji hemahengiyê ji Mînasa Qahîre, Mînasa Mosko zaid hinekî musteqil. Kes dî ke platform nehatin qebûlkirin. Bi navê musteqil jî me hinek derbas kirin û bi nav hemahengiyê de jî me derbas kirin. Ew kongreyê Riyad hazir bûn. Heyet Tefawuda ku çêbûyî car dî ê me bi navê hemahengiyê jî tê de ye û hemahengî piştevaniya yekî me yê musteqil jî dike ku ew jî tê de ye û heta niha jî berdewam e. Ser vî esasî em yê di hey'a tefawudê de ne. Hebûna Kurda di van mêzên navdewletî de gelkî giring e, mesleha miletê me tê de heye û ev e xaseten niha wextê dest bi mesela siyasî bibe, întîqal siyasî di Sûriye de dest bi mesela Sûriye de bi dewra me û lîcanê me ne bes eno ew mendûb tê de yê wek lijnekî bo distûrê çêbi wê hevqa Kurd û îla lijnekî bo îlamê çêbi îlamî tê de ne û lijnekî bo meselê hiqûqil însan û meselê dî çêbin. Yanî em hevalê me li her derî hene û ev hemî çi komîteyê ku çêbe em beşek in jî. Baş e mamosta ji Cinêfa dudan bêjin hetanî Cinêfa nehê niha we wek enekesî we çi ji Kurda re pêşkêş kiriye em bêjin yan bi dest ve aniye eger. Belê mesela bi dest ve anî teban çi besî opozisyonê tiştek bi dest ve neaniye. Yanî heta niha tesîra aliyên navdewletî ew rola wa giring e. Me karî tiştê ku ne ne mejên ne ne xweş wekû meselan ew ew belgenama London ya ew em em gelkî jê yanî nerazî bûn tiştekî îşaretekê li ser miletê me tê de tune bû. Ev du sal e em baş ji hemî aliyên navdewletî re me dîtî me Gotî ev guhert eva hem me bê guhertin û me nêrîna xwe ew 12 xalên Demistora me nêrînê xwe li ser dane û me dayî xuyakirin û me teslîmî Demistora kiriye û teslîmî Cinêv kiriye û teslîmî hemî aliyên navdewletî kiriye. Me yanî ev aniha ew kaxeta ku pênc dewleta derxistî Emrîka û Fransa û û Brîtanya û Urdun û Siûdiye. Yanî evana ew belgename heta radeyekî ya baş e, xalên îcabî me yê tê de pesend kirî me dîsa ew çi belgenaman navdewletî çêdibe me nêrînê xwe û ew ê xwe li ser dayî hemî aliyên navdewletî. Em di nav helûmerca siyasî de ne, danûstandinê de ne. Tişta ku li aliyê miletê me be em tekez dikin, tişta ku em jê nerazî bin em didin xuya. Ne em di riya wek berê Kurda di riya wesîta re dirêt kir metalîbê xwe, hinka ji metalîbê me ji dêl me ve teq. Niha mumesîlê Kurda bi xwe bi xwe li aliyê navdewletî de dirûnên, wê bi wezîrê xariciya Siûdî re rûnên, wezîrê xariciya Rûsî re rûnên, bi Amerîkana re rûnên. Em yekser em di riya hemahengiya Sûrî de yê, di riya opozisyonê re yê, di riya muaredê re yê, di riya hebûna me di Cinêv de yê. Evana tev derfete hedayî me ku em yekser mulahezatê xwe û nêrînê xwe li ser hemî wara. Ev ji alîkî. Alîkî dî ve em min got em vekirîne ser hemî beşên opozisyonê. Her wesa em vekirîne ser hemî aliyên siyasî jî, aliyên navdewletî. Em Amerîkana jî dibînin, Rûsa jî dibînin, Brîtanya jî dibînin, Fransa û hemî aliyên nexasim ê navdewletî. Ev ji bo qediya me gelekî baş e. Mebesta we ji van seredanên cuda, van têkiliyên we, van têkiliyên navdewletî, mebesta we jî çi ye? Cuda hûn ji hevpeymaniyê û opozisyonê hûn wa em bêjin aliyên navdewletî dibînin? Baş e, yanî em dibînin mumkin e projeyekî di hundirê Sûriye çêbibe. Hêdî hêdî kar derbas dibe di hundirê Sûriye de. Eger şer rawestandin çêdibe wê xebat û kar û distûr û tetwîra îdarata û tiştê ku çêbi di hundir de wê çêbe. Ser vî esasî em vê em nêrînê xwe bigihînin etrafê navdewletî. Li ser hundir jî û li ser belgename û tiştên mutemeratê ji derve jî ev danûstandinê wekû Encûmenê Îçtîmaî, Encûmenê Îçtîmaî Kurdî pêkhatekî taybetmendiya wê heye, beşekî girîng e ji komelga Sûrî, civata Sûrî bi giştî. Ji ber vê yekê jî pêtivî ye bi navê wê û Encûmenê Îçtîmanî Kurdî hatiye naskirin berdevkê miletê me ye û qadiya Kurdî. Mamosta di ragihandina Kurdî de bilav bûye şandek ji we wê biçe Amerîka, mebesta we ji vê seredanê çi ye? Bi rastî me peywendî li gel Wezareta Derve Amerîkayê kir û me di hundir de jî peywendî li gel Amerîkana kir û her wisa li gel Fransa û li gel Brîtanya û Finlanda û heta niha teqrîben 5 dewleta erê kiriye. Yanî yek jê Amerîkan e û şanda me îro bi rê ketiye. Yanî wê her Çarşemê li gel Wezareta Xaricîya Amerîkî û mumkin e di Koşka Spî de jî dîtin hebin. Wê nêrînê wekû Encûmenê Niştîmanî Kurdî bide xuyakirina ji hikûmeta Amerîkî re, dewra ke Amerîka dewleteke xwedî rol e di mentiqê de, xwedî rol e di Sûriye de, ser vî esasî şanda me wê nêrînê Encûmena Niştîmanî Kurdî derbarî xebata ku bê têkirin, nêrînê siyasî, nêrînê bo distûra Sûriya, nêrînê bo paşeroja îdarat û tetwîra ku tiştê çêbi neqlî Amerîkana bikene û ka çi pirsyar û tiştê wa jî hebe ji wan re zelal bikin. Belê mamosta hûn niha dema niha de li ser qada kurdî hûn çawa nêzîkî aliyindiyê kurdî bibin mîna PYD û hevalbendên wê û hevpeymaniya Tehalufê, Tehalufa Wetanî? Ev tiştek yanî bi rastî bûye tiştekî mukerrer. Yanî mesela yek rêzî û yek helwêstî ye. Wa yek ji şiaratê me ye, yek ji mebadi'ê me ye û yek ji wesaiqê me yê esasî ye yê Kongrê Siya ye û hemî yanî hemî belgenameyê Encûmena Niştîmanî Kurdî me destê me dirêj kiriye ji bo yekîtiya Kurda, ji bo yekrêziya miletê Kurd singê me vekiriye. Lê ji ber çi ez bêjim ku wî tiştekî tikrar bûye û Xiloxav bûye ji ber ku terefê dî tu guh dan û tu kes tiştek nedayî. Miletê me jî hinkî jê bêumîd bûye û dîsa jî em dibêjin hêza Kurda û qeweta Kurda di yekîtiya miletê Kurd de ye û siyasatê şaş ille wê netecê şaş bidin. Siyasatê bi aliyê yekîtiya Kurda û tehemulê û sebrê û qebûlkirina xeyrî xwe û siyasatê yekta di Rojhilata Navîn tevê de neman ev ev eqliya he nemayî. Eqliya karê hevbeş, eqliya pêkve jiyan ne bes ke kurd kurd, em û kurd û siryan û kildan û aşûrî û erebê yanî jiyaneke hevbeş di deverê de yanî hêzên siyasî bi hevdû re rêkevin, rêkeftineke siyasî ew îro wê bimeşe û ew tiştekî hêja ye û em Encûmenê Niştîmanî Kurdî baş vê heqîqetê zanin û em ne ji du'fekî dibêjin û ne ji kêmayîkî dibêjin. Heger em bêjin destê me dirêjkirî ji yekîtiyê re, me qenaet heye ku ev yekîtiya he, ev rêkeftinê ku çêbibe karê hevbeş xizmeta miletê me dike û karê yekta û yek alî tim wê zerarê û tehdeyê hizbek ku li ber berjewendiyê xwe tenê bimeşe wê tehde li berjewendiyê miletê me bê û tehde li qediya me bê. Ser vî esasî me bi qenaet dibêjin em dibînin ku Yekrêziya miletê Kurd çêbe ew hêza xurt e ji me re û ew qeweta xurt e ji miletê me re. Mamosta di sosyal medya de wekû ragenrawek wekû nameyek bilav bû rêveberiya Rojhelatê Furatê. Gelo ew rêveberiya wek hatî naskirin û hûn beşek ji wê rêveberiyê bine. Gelo çi agahiyên te zanînê te li ser vê hene? Çûna we, şanda we ji bo Amerîka peywendî bi vê projeyê ve heye? Walla ev tiştekî wiha mueked nîne wekû tesewurat. Yanî heger Amerîkan ji PYD re dibêje întîxabatê xwe rawestîne yanî ne tu tenê wê valayê dagirî. Wexta ew eskerê hidûdê ku tetwî sekinand, rawestand delîl tiştekî di serê Amerîkana de heye. Heqîqet em nizanin bi debt yanî wê bi çi şiklî bi tiştê heyî di serê Emrîkana de devera xastan Rojhilata Furat. Rojhilata Furat feydek wê heye xisarek wê heye nisbetî me. Yanî ya xisara mezin deverên Kurdî ji hev qet dibe. Efrîn keve Rojavayê Furat û deverên Kurdî dî Kobanê û Cezîre dikeve vî alî û nav Reqa û Dêrezor de projeyekî car dî em dimînin Yê kêm, yanî eva kêmaya selbiya wê, kêmaya wê li ser miletê me û ser qediya me. Ji alîkî dî ve Amerîkan dewletekê xwedî rol e, gi kari kari xizmeta mentiqê bê kirin, tenahî û istiqrar di mentiqê de çêbi, gi pêkhatê mentiqê hemî bibi beşekî ji bo tetwîra îdareyekî nuh. Ser vê esasî em ê nêrînê xwe arasteyê Amerîkana bikin û guhdarî bikin ji wa jî heger ka çi projeyê wa heye û ez tekîd dikim çi projeyek çi dewletekî mezin hebe gi bê Encûmenê Îçtîmanî Kurdî û bê hereka siyasî ya Mumessilê, nûnerê heqîqî yê miletê Kurd yê berdewam, bistimrar berdewama 60 sal xebat bê wê tu tanahî di mentiqê de çi ne. Mamosta tê gotin cadeya Kurdî û hêzên siyasî li Rojavayê Kurdistanê ser du du hêzan, du bijîn du aliya hatiye polînkirin. Beşê rejêma Sûriyê ve beşek jê xwe dayî aliyê rejêmê, beşek dikeve aliyê opozisyonê. Tu çi ser dibêjî? Li heqîqa rijêm yanî ya rastiya wê rijêm heta niha tiştekî di gumanê wê de ser qetiya miletê me nîne. Û rijêm wextê ku destê wê de bûn tişt tişt nekiriye. Niha vêca destê gelek ecenda te de ye. Fe ew beşê ku xwe li ser rijêmê yanî tiştê xwe ava bike Ti misteqbel nîne û miletê me jî jê bêhêvî ye heqîqet. Me em hes nakin dijatiya kesî, ne ya rijêmê û ne ya çi aliyên navdewletî. Em heqê miletê xwe dixwazin. Em dixwazin heqê miletê me em bibin beşek bawerî bi hebûna miletê me yê bingehîn ke beşeke girîng e ji civata Sûrî ku dê bê damezrandin di hundirê distûra Sûriyeyê pêşeroj de. Ev deverên kurdî bibe deverên tanehiyê bibînin, nema dîtir sultakê diktatorî û yekta Diktatoriyet dînê wê nîne û qewmiyeta wê nîne. Diktatoriyeta rijêmê be yan diktatoriyeta hizbekî dî be, yanî mesela diktatoriyetê tarîbûn e, musteqbelê mentiqê û pêşketina mentiqê çênabe. Ev şêwazê he em em hes dikin karekî hevbeş, tetwîra îdarekî ser esasekî şaristanî, bingeha wê distûrek e ku rêzgirtin li heqê miletê me bibe, rêzgirtin li îrada wî siyasî bibe, xeyaratê wî siyasî yê miletê me bibin. Ser vî esasî me bawerî pê heye. Mamosta Mihemed Smaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê gelek spas ji bo beşdarbûna te di hevpeyvîna ARK'ê de. Spas, zor spas, destxweşiyê li we dikim. Temaşevanên hevpeyvîna ARK'ê gelek spas ji bo temaşebûna we jî.